Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbim û Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 ê meha Avrêlê, meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Duşemê li gundê Xelîla, Li camiyê em vê dersa ji Riyadussalihînê dixwînin. Ji kitaba Riyadussalihîn ya Îmamê Newewî di behsa hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam Seydayê Mela Salihê Dihî wergerandiye ser zimanê Kurdî û di weşanê Nûbiharê de weşandine derketiye. Em vê dersa dixwînin bi Mela Muslim ê Mela Mezûr e. Di behsa çi de ye? Xweparastina ji gunehan. Yanî mo xwe ji guneha biparêzê, teqwayiyê bikê. Xwe ji tiştê bi şibhe dûr bikê. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeta pîroz di suretê Nûr ayeta 15 de. Ve tehsebûnehu heyyinen lê ve huwe indallahi azîm. Hûn vî gunehê he sivik dihesibênin, lê belê li ba Xwedê mezin e. Yanî em guneha dikin, bêemriya Xwedê dikin em wilo em sivik dihesibênin. Em bi çavekî sivik lê dimêzênin lê li ba Xwedê zaf mezin e. Em ê ji te xalî guneh ez ê bêjim. Wezîr ma qey çi bû? O tişt nabe. Hereketeke guneh ez ê bikim, wê hevalê min şiyar bike bê wilo neke guneh ez ê bê ma çi bê ya ne tiştek a. Min ne ji tiştekî re wilo got. Min ne ji tiştekî min ne ji tiştekî ve got. Ti niyeta min e xirab nebû. Keça ma aşala li xwe dike servekiriya derdikeve derva bi tena bêcê me derdikeve hewşê, sikakê, ber etar, diçê bazarê bi tena wî bêcemekî etekê kin servekirî Qirka wê, stûyê wê, pora wê al derve ye. Em dê wilo neke bê ma çi di halê min de heye? Hê ma çi kiriya? Ma hê gereke tu wî wa kincikan jî ser xwe bavêje. Tu wî tepîkinkî jî ser xwe bavêje. Bê ma çi di halê min de heye? Wê sivik dibînê. Ev vê gunehî sivik dibînê li ba Xwedê Teala zehma zina. Ya piştî ku Rebbê Alemê gotiye xwe binuxmêne, xwe binuxmêne. Piştî Rebbê Alemê gotiye xweşikatiyê xwe veşêre, veşêre. Piştî ku dibêje xweşikatiyê xwe eşkere neke, gava te eşkere bikî te bêemriya Xwedê kir ava tiştekî mezin e yanî vî gunî sivik nebîne. Diçê qehwê, ey mêrik çû qehwê, zilam çû qehwê, min be heyra neçe qehwê. Yê bibe ama çi ya ne ji tiştekî ve çima. Em ji xwe re çûne wê dirê, heval meval em gihane hev. Yanî ma wextê xwe derba me çakek bixwar, ma çi dibê? Ya çilo çi dibê? Rebbê alemê piştî gotiye li devera guneh tê kirin neçe wê dirê. Li ba Xwedê zan mezin e. Em sivik dibînin li ba Xwedê zan mezin e. Em ê henekê xwe bi yekî kin. Em ê bê ma çi dibê? Min ne ji tiştekî ve got. Na xwe em guneha sivik bînin lê belê li ba Xwedê Teala zehf mezin e. Di ayeteke din de Xwedê Teala dibêje, Inne Rabbeke lebil mirsad. Muheqeq Rebbê te mîrsad yanî taqîbatê li ebdê xwe dike. Yanî çavdêriyê lê dike. Çavê Allah li me ye. Çavê Rebbê me, çavê Xwedê Teala li me ye. Em çi bikin heja wî jê heye. Ev çû. Nu'manê kurê Beşîr Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîstiye qûlo dibêje Innel helale beyyin. Tiştê helal eşkere ye. Yanî Xweda û pêxember eşkere kirine filan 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 tişt helal e, serbest e. Ve innel harame beyyin. Tiştê heram jî eşkere ye. Tiştê heram jî eşkere ye. Yani di Quranê de. Hedîsê pêxember de tiştê heram jî hatine eşkerekirin. Lê belê wa beynehuma muştebîhatun di navbera helal û heram de tiştine tevlîhev, şibhelî hene. La ya'lemuhunne kesîrun minen nasî gelek însan vana nizanin. Yanî ê alim dizanin lê belê zafê însana vana nizanin. Femen îtteqa şubuhatî kesê ku xwe ji wa tiştê bi şubhe jî Xwe bihemênî, xwe biparêzî, xwe dûr bikê, istebra'a li dînihî we irzihî, wî dînê xwe û namûsa xwe muhafaza kiriye. Lê we men weqe'a fi şubuhatî, kesê ku bikeve nav tiştê bi şibhe de, weqe'a fil heramî, ew ê têkeve nava heramiya de jî. Eynî weke kerraî, weke wî şivanê ku yer'a pezê xwe diçêrênê hewlel hîma li dora Ziyanekê li dora sêncekê yûşîku en yerta'a fîhî hindik maye ku tê de biçêrî. Gava tu pazê xwe bibê dora banekekê, dora erdekî ziyaneke sênckirî îlla wê carekê paza te wê tê de biçêrî. Ela şiyar be. Ve inne muheqeq li kulî melîkin hîma ji her xwedî milkekî re Ji her milûkekî re hîmatke wî heye yanî dereke ku dihemênê yanî sînorê wî hene sînor. Wexta ku tu wa sînorê wî milûkî derbas bikê ew milûk aciz dibê diqeherê û te ceza dikê. Newlo yanî em bi xwe jî hewşa mala me, baneka me, bax û baxçê me, erdê me, rezê me em dihemênin. Wextê ku hinek ser sênca rezê me re derbas bibine nav rezê me bê izna me. Herin zerarekî bidine wî baxçe, bidine hewşê, bidine nav wî erdî, pazê xwe tê de biçêrênin. Em ê aciz bin yan em aciz nabin? Em ê qeherin yan em naqeherin? Em ê bixeydin yan em naxeydin? Belê em ê bixeydin. Em ê wî ceza jî bikin. Ha tu li ser sînorê xwe tu dixeyîdê. Ê we inne hîmallahî meharîmuhu. Himayê Xwedê jî sînorê Xwedê jî heramiyê Xwedê ne. Gava wat heramiyê Xwedê em derbas bikin, em wa heramiya bêne cih, eva me sînorê Xwedê me derbas kir, wê Xwedê jî bixeydê, wê Xwedê jî aciz bê, wê Xwedê jî me ceza bikê. Di gelek ayetê de ma Xwedê nabêje tîlke hudûdullahî, avane hudûd û sînorê Xweda ne. Fela te'tedûha, wan sînora derbas nekin. Ela şiyar bin, we inne fil cesedî muzgaten, muheqeq di laşê însan de qete goşt heye. Îza salahat salahel cesedu kulluhu, wextê ku ew qetê goşt î qenc bê, cesed hemû qenc û baş dibê. Lê we îza fesedet fesedel cesedu kulluhu, wextê ku ew qetê goşt xira bû, Cesed hemû xira dibê. Go çiya jî ela we hiyel qelbu ew qetê go jî qelb e. Qelbî qenc bê cesed hemû qenc dibê. Î pîs bê hemû pîs dibê. Naxwe em li vê dê hinekî em bifikirin. Em li ser vê hedîsê em bisekinin. Qelb î qenc e ne qenc e em fêm nakin. Em ê çilo fêm bikin? Em nabînin. Em ê çawa zanin ku qelbî qenc e? Heger cesed adayê wî ye derva î qenc bê elemetê gunah xwe qelbê te jî qenc e. Cesed, destê te, lingê te, çavê te, zimanê te, guhê te, gava hal û hereketê te a baş bin, Naxwe mana ku qelbê te jî baş e. Gava destê te, zimanê te, devê te, lingê te, guhê te, çavê te avana xirab bin, a pîs bin, a ne di riya Xwedê de bin, elemetê ku qelbê te jî pîs e. Naxwe carna em zehf dibihîzin ji milet, ez ê gunehekî bikim. Yek ji min re dibêje di heyra vî gunhî neke, ez çi cewaba wî didim, ez bi heyra qelbê min î paqij im. Erê li min nemêzêne ku ez halo, li min nemêzêne ku ez ê halo ma, erê ez ê halo ma, lê qelbê min î zehf paqij e ha, ez virra dikim. Got qelbî paqij bana, wê hal û hereketê min jî wê qenc bana. Ya ez Iraqê vedixwim, ez diziyê dikim, ez sebê dikim, ez mêj nakim, ez rojî nagirim. Ez bi destê xwe zilmê dikim, bi devê xwe sebê dikim, bi çavê xwe li heramiya dimêzênim, qumarê dileyîzim, îçkiyê dibixwim, ew pîreka xwe tazî dike, xwe rût dike, dibê qelbê min î paqij e. Ya ku qelbê te î paqij bane, cesedê te hemû wê paqij bane. Ji destê te guneh çênedibûn, ji zimanê te guneh çênedibû, ji devê te guneh çênedibû, ji guhê te guneh çênedibûn, ji çavê te guneh peyde nedibûn, ji lingê te guneh peyde nedibûn. Vayê ewqa cesedê te hemû hal û hereketê guneh jê difûrê. Ê naxwe elemetê ku qelbê te jî pîs e. Heger qelbê te yê qenc bane wê ji destê te başî çêbibane, ji zimanê te başî çêbibane, ji devê te başî çêbibane, wê îslam ji te ve xuya bibane. Enes Xwedê jê razî bê, dibê ji Pêxember aleyhissalatu vesselam xurmekek dilê de dîtiya, Pêxember jî gotiye lewla ennî axafu en tekûne mine sedeqetî la ketwa. Heke ne ji tirsa gotibê belkî ev xurme jî a zikatê ba naxwe min ê xwaribana. Heçika zekat li pêxember û malbata pêxember yanî li seyîda zarê Benû Haşim û Benû Muttalib Li seyîda zekat naçê. Yanî nikarin malê zekatê bixwin. Heram e ji wan re. Ha êdî pêxember jî di rê de xurmekek dîtiya, gotiya hege ne ji tirsa got bê belkî ev xurme jî ji ya zekatê bê, min ê xwaribane. Lê tirs dikim goya zekatê bê de naxwim. Hege tiştekî şibelî bû, pêxember xwe jê veda. Erê. Heta belkî niha di hedîsê de were. Hesen û Huseyn nevîkê pêxember in, keça Fatîmayê û Hezretî Elî. Li mizgeftê dirajine xurmeke zikatê ku bixwin, xurmê zikatê ku hatine wê dê deqene li feqîra bela bikin. Hesen û Huseyn zarokekî pêşe salî ne, dirajiyê xurmekê ku bixwê, tikê devê xwe de jî pêxember aleyhîsselatu weselam ji devê wî derdixê dibê kux kux, dibê bavêje ma qey tu nizanê ku em zikatê naxwin, zikat li me heram e. Belê. Newazê kurê Seman Xwedê jê razî bê wî jî ji pêxember gotiya, El birru husnul xuluqî, qencî çi ye ku exlaqê xweş e. Guneh çi ye? Ma haka fî nefsîka. Tişta ku dilê te de çêw tê û tu naxwazî we kerîhte en yettelî aleyhî nasu. Tu naxwazî ku însan bi ser ve bibin. Tu naxwazî ku însan te di wî halî de bibînin. Naxwe tişta ku qelbê te li ser ne nûrê, dilê te li ser neyê rehet bê zanibin ku ew guneh e û tu naxwazî ku xelk bi çav te bikevin. Avazê niha vê di bi telefona xwe ez ê bi keçikê re ez ê mesaja dişênim. Guneh e ne guneh e? Tu dixwazî ku xelk te bibînin? Na, ez naxwazim ku kes were. Ez ê niha vê camiyê li vî hindurê ez ê bi tenê me bi keçikê re diştexlim. Ku hinek li vir bane min ê ştexilî ba. Min dixwest ku hinek bi min bihesin. Na, ê naxwe dizanime ku guneh e. Tu naxwazî ku xelk bi ser te ve bibin. Tiştê ku te nexwest xelk te bibînin tu zanime ku ew guneh e. Erê. Dîsa ji Wabîsê kurê Me'bed, Xwedê jê razî bê, dibê, Ez hatim ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam, eteytu Resûlullahî sallallahu aleyhî wesselem, feqale got cihte teselu anil birrî, tu hatiye pirsa qenciyê ji min dikê. Min got belê ya Resûlullah, ez hatime pirsa qenciyê ji te dikim. Pêxember got here ji qelbê xwe bipirsa. Qencî ew e ma itmaennet îleyh nefsu, qencî tişta ku dilê te li ser rûnê. Û itmaenne îleyh qelbu, û qelbê te, nefsa te, dilê te li ser rûnê î rehet bê. Gava qelbê te li ser rehet bû tu zanî ku qencî ya. Wel ismu ma haka fi nefsî, guneh jî tiştê ku dilê te de çêw tê û di singa te de diçê û tê dilê te li ser nerehet a, Wen eftake nase û eftewke çiqa însan ji te re fetwê bidin jî ku bê bike jî piştî ku dilê te li ser ne nûrê tu zanibe ku ev tiştekî guneh a. Erê ez fetwê ji te re dim ez bê here bika dilê te li ser rûdinê? Na, tu zanibe ku nexwe guneh a. Dibê Ebî Serwea Uqbeyê kurê Haris, Xwedê jê razî bê, dibê Enno tezewece îbneten li Ebî Îhab. Dibê çû keçeka Ebû Îhabê kurê Ezîz re zewicî. Çûbû bi keçekê re zewicî bû. Featetû îmraetun pîrekek hate cem vî Ebû Sur'a got wala innî qed erda'tu Uqbeta, got min şîr daye Uqba welletî qed tezewece bîha. Vêga ev Uqba çûbû bi keçikê re zewicî bû. Pîrekek jî hat got min şîr daye Uqbe jî û min şîr daye vê keçika got pê re zewicî jî. Yanî her du jî zarwê min e şîr in. Vê keçikê jî li ba min şîr xwariya, şîrê min xwariya û vê kurkî jî şîrê min xwariya. Ê manaya wê çi ya? Ev kûrik û keçik bûne xwe birayê hev. Feqale leha zilam ji wê pîrekê re got, Got ma a'lemu enneke arza'tînî wela exber exbertînî. Got ez pê nehesabim ku te şîr daye min. Ez pê nizanim û te ji min re jî negotiya. Rabû çû ba Pêxember. Çû ba Pêxember aleyhissalatu vesselam li Medînê jê pirsî got ya Resûlallah got hal mesele ev a. Pêxember jê re got got keyfe çawa tu hê jî wê keçê li ba xwe dihêlê weqet qîla û hatiye gotin. Ya piştî ku hatiye gotin dibê min şîr daye we her duka û çawa hê jî tu wê li ba xwe dihêlê. Rabû fefareqa Uqbeto Uqbe ji vê pîrekê qut bû we nekahet zewcen geyruhu û çû wê wê keçikê mêrekî xwe yî dî kir. Yanî piştî ku hate gotin welew em yeqînî nizanibin jî tiştê bi şibhe divê ku em xwe jê dûr bikin. Ev piştî ku hatiye gotin ew keçik divê min şîr daye we min şîr daye we. Ne lazim e ku tu zanibî. Ê helbet tê nizanibî. Bi zarokatiya min belkî 100 heb pîrekî şîr daye min e nizanim lê ew ew zanin. Hew belkî zehfê wan jî xwe ji bîra kiriye. Hesenê kurê Elî Xwedê ji wan razî bê, dibê min ji Resûlê Xwedê ev bihîst. Da ma yorî yerîboka île ma la yerîboke. Tişta ku te bikê şibhê de dev jê berda, here tişta ku te nekê şibhê de. A. Aîşe Xwedê jê razî bê, dibê xizmetkarekî Ebûbekirê Sidîq hebû, yuxricu lehu l-xeraca. Yanî jê re dixebitî, ev xizmetkarê Ebûbekir jê re dixebitî. Û wekane Ebû Bekir ye'kulu min xeracî, Ebû Bekir ji wê xebata ku tanî dixwar. Rabû rojekê bî xizmetkarî tiştek anî û Ebû Bekir jî xwar. Wî xulamî jê re got, Got ma tu zanî ev çi ye? Ebû Bekir got ma ew çi tişt e? Got wela got min fal ji însanekî re di dewra cehaletê de Min ji însanekî re fal vekiribû û min nizanîbû fal a, lê min wî xapandibû. Êdî ew jî kunto tekehento lî însanin fil cahiliyetî, got dewra cehaletê de min kahintî ji însanekî re kiribû, we ma uhsînul kehaneta, û min ji fala jî fêm nedikir, illa enî xedat, wî wilo min xapand, min got ez ê faleke te vekim, weke niha mitirb te dît digerin bê ka ez ê li fala te mêzênim, ez ê falekê ji te re vekim. Bêyî de ew jî leqayê min hat û ev tişt da min. Ha ev xwana ku te xwarî ji wê falê ye. Êdî Ebû Bekir teliya xwe kira devê xwe de û xwe vereşand. Yanî malê heram. Ew malekî heram bû. Yanî fal, vekirina fala guneh a. Ê perê ku tu ji wan fala jî qezenc bikî ew jî perekî heram a. Malekî heram a. Dibê Nafi dibêje dibê Umerê kurê Xettab Kana feraze lil muhacirîn el ewwelîn, Ji van muhacirê ewil re di dewra xelîfetitiya xwe de arbaate alafin, 4000 da van muhacirê ewil ji malê xenîmê. Wa fereze li îbnîhî selasete alafin wa xemsemîyetin, 3500. Mezina, ji malê xenîmê dava her her muhacirekî 4000 dawa lê yê kurê xwe sê û nîv dawa yanî 500 î kêm. Feqîle lehu got huwe min el muhacirîn heya got kurê te jî ji muhacira ye te çima behra wê jî 4000 nedayê de te ya wî sê û nîv te dayê de te 500 î kêm kir. Felîma neqesuhu? Qala got innema hacere bîhi ebûhu got bavê wî pê re hicret kiribû. Erê, yeqûlu leyse huwe kemen hacere bi nefsihî, Got ê ku bi serê xwe hicret kiribê, ne weke ê ku bi bavê xwe re hicret kirî. Got kurê min bi min re hicret kir. Vayê dî bi serê xwe, bi tena serê xwe hicret kir. Xêra wa meztir a. Hicreta wa bi xêrtir a. Îdiyê wa 4000 da, ê kurê xwe sê û nîv danê da. Yekê pirsek kiriye sêre. Belê, kerem ke. Gotiye kî her daim wilo. Yî buxzlî be sêda û kîndar bê. Gurwê wî me'dî tirş bê dibê ma aqîbeta yî çawa ye seyda. Ya vêga dizanê kam vê hedîsê cem xilas kam ê bêjin înşallah. Hedîsa min vê dê xilas dibe em bahbê ha baş e pirseke zaf xweş kiriye. Atiye kurê Urwetê Sa'dî es-Sahabî qale bi qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yebluğul abdu en yekune minel muttaqîne Ebd nagihê dereca muttaqî ya. Muttaqî kî ne? Ew ê ku teqwayiyê dikin. Teqwayî çi bû? Tiştê ku Xwedê emir kiriye bêne cih û tiştê ku Xwedê heram û qedexe kiriye xwe jê dûr bike. Muttaqî ji ber tê gotin. Îdî însan nagihê dereca mutteqiya heta yeda, heta ku terk bike ma la ba'se bihî, yaw tişta ne guneh jî, tişta ne zerar jî, tişta ku ne tehlûke jî bila terk bike, hezeren lîma bîhî be'sû ji tirsa ku danekeve tiştê guneh de. Yaw hinekî ji helaliya jî terk bike, deqene tu nekeve sînorê heramiyê de. Belê. Însanekî ku her tim madê wî tirş û tehl bê, yanî ney devr kena û heme nakenê û heme yî xeydokî ya û diqeherê û madê xwe tirş û tehlo dike, gelo aqûbeta wî çawa ye? Aqûbeta wî çawa ye? Heme cezayê li vê dinyayê zerara wê me'tirşîtiya xwe ew ê jî bibîne. Însanê ku her timî me'tirş bê û sewdanê xwe tirş û tehl bike, madê xwe heme yî bi xeyb bê û yî lêvkişandî bê û yî bi qehrê bê, wê heme ji xwe ve eziyeta xwe dikişêne. Aha. Loma Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Dibê gotina xweş sedeqe ye. Û tileqay birayê xwe yî misliman werê bi rûkî vekirî, bi rûkî ken ew jî ji te re çi ye? Ew jî ji te re sedeqe ye. Yanî vana jî elemetê xêrê ne. Ê wextê ku î neyê dev li ken bike, î neyê rûy vekirî bê, ava ji wa sedeqa mehrûm dibe. Ava ew xêr jê mehrûm kir. Ha ha. Lê belê wextê ku aciz bibe jî ha bila ji bo wî Xwedêyê acizbûyî bê. Ne ser tiştekî dinyewî, tiştekî pûç û keleba jî mehdê xwe tirş bike. Hevalê wî gotinek jê re gotiye hema mehdê xwe dike. Ya tu çima li ser vê gotinê mehdê xwe dikî? Lê wextê ku tu dibînî bêemriya Xweda hatiye kirin. Bêemriya Xwedê tê kirin û tu dibînê mana xwe bila royê te bikenî. Ka gava tu çûyî nav rezê xwe û tu mêzênî ku baş şivanekê hatî pezê xwe berdayê nav rezê te de û baleka te sênca te xira kiriya û dahê jî me'dê xwe neka. Devilker ba. Bila keyfa te werî. Keyfa te ê? Na. Ê gava naxwe tu di sikakê ve çûyî gova pîreke tazî tu leqayê hatî û govend û dawet û reqsa û di va dîzî filîmya de û di va televîzyona de bêemriya Xwedê û heqaret û tinaz û henek li Îslamê têne kirin, tu çima li wana wana tî devilkenî û mehdxweş î? Tu li ber va dîzî filîmya qehqeha te û kenê te û tu keyfa xwe dikê û ji xwe ne xema te ya. Lê wadê ku hinek sînorê me derbas bikin em aciz dibin em diqeherin. Lazim e gava sînorê Xwedê hate perçiqandin em bêhtir biqeherin, em bêhtir aciz bibin. Weke Pêxember jî aleyhîsselatu weselam bêhna wî ye zehf fereh bû. Wextê ku tehde li wî hatibane kirin, li şexsê wî, li nefsa wî tehde hatibane kirin, me'dê xwe nedikir, aciz nedibû, bêhna wî ye fereh bû. Lê gava bêemriya Xwedê dihate kirin, hengî wilo diqeherî, diqeherî aciz dibû. Sewdanê wî sor dibû, ev rayê dora stûyê wî dihorimî. Hingî diqeherî li ser bêemriya Xwedê Teala. Hayde ev însan jî heger li ser bêemriya Xwedê her timî wilo qeherî bê tiştekî baş e qenc e. Lê heger ser dunyewî kelevajîka yê qeherandî bê wela dixisirê. Diqeherê û dibeecê zirara xwe yê li vê dinyayê dibînê û ji wa sedeqa jî mehrûm dibênê. Belê. Tamam. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbim û Rabbê alemê ye.